لهولێرێ شاندەك ji nûneratiyanekesê li Herêma Kurdistanê seredana nûneratiya netewêniye girtî kir. Duh şandek ji Komîta Peywendiyaniya Nûneratiya Anekesê li Herêma Kurdistanê serokatiya Nuaf Reşîd û endamtiya Margaret Hesaf û Diktor Kawa Ezîzî seredana nûneratiya netewêniye girtî li Herêma Kurdistanê kirin. Ji aliyê xwe ve Francis Rivolto Latau berpirsê beşê siyasî yê netewêniye girtî pêşwazî li wan kir. Di civînê de Nuaf Reşîd serokê nûneratiya Anekesê li Herêma Kurdistanê behsa daxwazên penaberan yên dîwarê, xwendin, tenduristî de û astengiyên têne li pêşiya penaberan bi giştî kir û lîsteyek ji daxwazên penaberan yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin pêşkêşî wan kir. Her wa Francis Rivolto Latau berpirsê beşê siyasî yê netewêniye girtî spasiya wan li ser seredanê û tekezî li ser giringiya berdewamiya civînên wiha di navbera her du aliyan de kir.